بله دەستێک دەژگۆی و هەموویە تەماشەوانان جێدەم باش ئیرۆ نەها لە ئەم چێتیگا بێبی سەرپەنا بازارê Qamişloane û cenazeyê sê şehîdan gihîştiye li derê û merasimî şeş şehîdan wê çêkirin cenazeyê sê şehîdan negihîştiye li derê lê merasimê wan jî were çêkirin niha tevlîbûnekî pir mezin a gelê Qamişlo û gelên derdorê Qamişlê jî hene ji gindewarên wî jî gelek hatine li vê derê kom bûne niha hîn merasim dest pê nekiriye yani niha tabii ev berxwedanekî ku gelê Kurd di vê merhale derbasî de kir bi şehîdên xwe gihîştin serkeftinekî ku bikaribin hemû destkeftiyên herêmê xwe biparêzin û bi wan destkeftiyan we li Sûriye statûyekê bi dest bixîne ev peymanekî hatibû girêdan jî esas nîşogerkirina statûya gelê Kurd û gelê Bakur Rojhilatê Sûriye tevahî bû aniha jî ev rêkeftin berdewam e ji dibî nehî ve ev rêkeftin dest pê kiriye û komekî girêdayê hikûmeta Şamê hatibûn niha bazarê Hesekê û piştî rojekî jî komekî girêdayê hikûmeta Şamê gihîştibûn Qamişlo niha her du kom jî hem li Hesekê hem jî li Qamişlo hîn ser karê xwe ne ji bo entegrasyonekî tevahî sazîn herêmê û entegrasyona asayişî dest pê kire bikaribin bimeşînin niha li herêmê kar û xebatên xwe berdewam dikin wekî ku rê hatiye diyarkirin esas wekî destpêkî entegrasyona hêzên asayişî wê dest pê bikin niha ev kar û xebat hatiye dest pê kirin piştî wê xebatên entegrasyona hêzên askerî wê werin dest pê kirin gorî nexşerêya ku hatiye dayîn bi vî şêwazî wê berdewam bibe û piştî wî jî wê entegrasyona derîn sînyor û balafirgeha li Qamişlo were meşandin yani aktifkirina wan derîn sînyorî û aktifkirina balafirgehê wê werin dest pê kirin bi vî şêwazî aslında wê ev pêwazî biçe serî heta niha tu pirsgirêkên ku em bêjin detêtiye nîne heta niha ev plansazî û ev nexşerê ku ji alî peymanê ve hatibî danîn piştî peymanê ku hatiye dayîn berdewam dibe bu êvarî zaten parêzgerê bazarê Hesekê ji alî Qesedê ve hatibû pêşniyarkirin û ji hikûmeta demtiya Şamê ve hatibû erîkirin bu piştî ku Şamê erkê xwe bi resmî girt vegeriya Hesekê gel bi cêşekî mezin bi pêşwaziyekî gel muhafaza parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed pêşwazî kir peymamek Nûreddîn Ehmed ji gel re da esas ev bû ev destkeftî berhemê şehîdan bû berhemê berxwedaniya gelê Kurd bû berxwedaniya gelê herêmê bi tevahî bû ji vî şûn ez jî ev karê xebatên parêzgerî we ji bo berjewendiyê gel de were meşandin çi ji destê wan were wê bikin peyama ku Nûreddîn Ehmed ji bo gelên ku pêşwaziya wî kiribûn bi vî şêwazî bu ez karim bi Kurdî ez bi sê rojên derbasî hatiye jiyankirin di herêmê de ez Kurd bi vî awayê bidim piyakirin.